Belê. Birêz Xalid tu li gel me ye. Elo. Belê tu dengê me dibihîze gelo? Elo, kerem ki deng zîf e. Belê belê. Di destpêkê de em bi lez hinekî li ser Ofîsa Karê Rêxistinan di Herêma Cizîrê de biaxivin. A, tamam. Tamam. Yanî ji xwe wek zanî ofîsa me ofîsa kar û barên ku li ser saziyê mirovahiyê dikine. Belê. Şopandina wan, têkildariyê wan, zehmetiyê wan heger hebe alîkariya wan bi vî rengî hanê li gorî qanûnek heye li di vê derbarê de têkildar in ew jî hemû saziyên civakê ê ku mirov destên alîkariyê dirêjî civakê dikin çi herêmî bin çi navnetewî bin. Ji xwe yanî wek hûn dizanin ku ji bo vê Pêlan pêla penaberan ku ji nehê cotmehê de çêbûne ji xeta sînor gava ku dewleta Tirk bi çeteyên xwe êrîşî gund û bajar û bajarokên xeta sînor kirin. Helbet em dizanin armanc û hedefa wê jî çi ye. Wê çax heya 30 kîlometre Xelkê me gund û bajarê xwe, milk û malê xwe berdan û dûrî xeta sînor ketin. Lê bêtirî wê xelkê Serê Kaniyê, xelkê Girê Spî, xelkê navbera wan de ew gundana, xelkê Dirbêsiyê, xelkê Til Temir, gundarên wan, bêtirî wan ew penaber bûn yanî hatin li vê herêma me. Gelek dext li ser bajarê Hesekê çêbû. Bi rastî jî yanî gelek gelek zehmetiya em rojane dibînin. Em di hema kar bêjin di warê pêdiviyên jiyanê de em di karîsetek mirovahî di jiyan dikin. Elo deng tê? Belê. Belê birêz Xalid em diçin pirsa xwe yê duyemîn jî. Baş e. Rêxistinên ku heyî bi hemû cûreyên xwe hejmara wan çiqas e rêxistin? Yanî wê jî em bibêjin mixabin hemû rêxistinên mirovahî yê navnetewî ji roja ku ev êrîş dest pê kirin hemiya jî xwe vekişandin. Derketin ji dervî sînor, berê xwe dan bêtir Başûrê Kurdistanê, Iraqê cînî din hema hema neman. Berî çend rojekî çend heb xwestin vegerin hinek stafên mehelî bi kar tînin bi awakî gelek gelek zeîf kar dikin. Bêtirî xwe em Gelekî saziyê me yî ê herêmî ne yanî komele û cemiyatê me yî herêmî ne ê Hesekê û derdora Hesekê û Qamişlo û bi vî rengî li gorî îmkanatê wan î gelek zeîf ew kar dikin yanî ew jî ne pir in zêde yanî derdora 30 kes 30 cemiyye kêm zêde 40 hene îmkanê wan gelek zeîf e zehmetiya gelek dibînin em jî di nav wê derbarê de em gelek zehmetiya dibînin yanî min got em Di karîsetek mirovahî derbas dibin. Ji bi taybet jî warê avê de av tune ye. Ji ber ku bajarê Hesekê berê rûniştvanê wan nêzî 500 hezarî ye. Berên ewareyê û penaberên hundirê Sûriyê jî tê hene. Ev jî xelkê Meyserê Kaniyê, xelkê Til Temrê xeta sînor bêtirî wan berê xwe dan bajarê Hesekê. Ji xwe wek dizanin ew çavkaniya avê li herêma Sînor li gundê Elok ew jî lê xistin dewleta Tirk û çeteyên wê. Niha jî ez texmîn dikim bin destê wan de yê. Belê birêz Xalid, belê ji destpêka sala 2012 ve rêxistinên navdewletî derbasî Rojava bûne, mekanîzma hatina wan ji aliyê we ve Çawa dest pê dike terxîsa wan û herweha destûra kar? Yanî tedî hinekî saziyên navnetewî hene tên wek hevpeymanekê bi me re çêdikin, muzekerek tefahum, hinek di warê tenduristiyê de ne, hinek di warê xizmetguzariyê de bûn, hinek di warên çandiniyê de bûn, werhasil bi vî rengê hanê hevpeymanek çêdibû di navbera wan û saziyan têkildar de. Em jî wek saziya Wek saziya me em jî me li ser wan lêkolîn û şopandin û me ev dikir. Ew hebû. Ê din ê ruxseta hinek jî ruxset in yanî. Ji xwe ruxset jî li gorî qanûnê ye. Hevpeymanek heye. Li gorî wê li gorî wê hevpeymanê û li gorî wê qanûnê bê ruxseta xwe resmî pêşkêşî heyeta Karûbarên civakî dike. Li wê dera lijnak heye. Ew lijne jî desteya me yî hundirîn e, em in desteya karûbarê civakî ne. Li ser wê tê şopandin, em li ser wê disekinin. Li piştî wê jî ruxsetê tê danîn yanî. Belê birêz Xalid, rewşa koçberên ku ji heremên şerên Serêkanî û Girê Spî hatine. Bajarên dinê çi ye we çi xizmet ji wan re pêşkêş kirine? Yanî bi rastî em çiqas bibêjin me çi xizmet kiriye gelekî kêm hatî kirin. Yanî kesekî ku ji mala xwe derkeve nîvê şevê encex cilê xwe lê cilê wî tenê lê yî û derbas bibe wê çi wê çi karibe rajê bi xwe re wê çi karibe bike û hatine li cehda li çola meşiyan û hatine û niha jî li gorî îmkanatên me em dizanin wek Rêveberiya Xweser Şerekî dijwar heye em di wê derbarê de yanî dibistanên heyî hema hema neman îdin te em karî wê jî bêjin yanî dibistanê xas taybet bajarê Hesekê yanî giha heftê dibistanî do hemû ji eware ketinê dibistanê bajêr tenê heftê ji bilî dibistanên herêma Dirbêsiyê gundewarên wê ji bilî dibistanê Til Temir û gundewarên wê wekî di Yanî evana hemî jî eware ketinê, penaber ketinê. Yanî tenê me got li bajarê Hesekê bêtirî 4600 malbat ev di di hundirê dibistana de ne. 4600 malbat di hundirê dibistana de ne. Sî û 131000, 131000 nava mala de ne. Yanî malek ji bajarê Hesekê nemayê ge mêvan mêvantiya du mala û sê mala û çar malan nekiriye. Rastiyek yanî gelek deverên din bi vî rengê hanê hene. Til Temirê meselen 11900 kes in di hundirê Til Temir û dibistanê wê derdora wê de. Li Dirbêsiyê bêtirî 3500 kesî ne ew jî di di gundewarên Dirbêsiyê dibistanê wê de ne. Li Qamişlo mere kari bêje 1700 Hene ew jî Girkê Legê û bêtirî 1200 kesî ew jî li Girkê Legê hene. Li heta li Kurdistanê hinek çûn Kurdistanê jî bêtirî 13,000 kesê me çûne eware bûne li kampên li Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê ne. Yanî derdora 150 hezarî kes Niha li vê herêma me li taybet li bajarê Hesekê xwe hêwirîne û li vê dira penaber bûne. Baş. Baş e, gelo rêxistinên xwecihî yên mirovî hene ku Rêveberiya Xweser piştgiriya wan dike? Tedî Rêveberiya Xweser, Rêveberiya Xweser piştgiriya çawa? Piştgiriya alîkariyê, yanî di warê vekirina qanûnan de, di warê têkiliyê de, di warê yanî ji bo me em destê me ji bo her kesî vekiriye. Her kes karib bê alîkariyê dike dike. Me rê ji her kesî vekiriye. Zehmetî ji kes kir çê nebûye. Em dixwazin. Mirov armanca wî niyetê mirovahiyê xizmetguzariyê rê jêr vekiriye. Me bang jî şand, me got kî tê karibe destê alîkariyê dirêj bera bike lê mixabin yanî hemû komeleyên me yê herêmî ne. Ew em gelekî li ser wan têkildar in. Rêveberiya Xweser alîkariyê gelek dike. Ew jî îmkanê wê tê zanîn yanî çi qwase ye. Pêla pêla ewara gelek mezin e bi rastî. Baş e, ew rêxistinên ku çûne Başûrê Kurdistanê yan Ewropayê ger vegerin, wê kî wan biparêze, derfetên karkirina wan heye gelo? Yanî yanî kî ez yanî Rêveberiya Xweser ji helwesta wê diyar e, kî veger mala xwe, milkê xwe, karê xwe bike, kar heta wexta Rêveberiya Xweser dibêje yanî mane zarokê vî gelî şehîd ketine, mane zarokê vî gelî parastinê dikin yanî kes wek Rêveberiya Xwe bêjin va ev ê me parêze ev me naparêze. Em xwe diparêzin ev rastiyek yanî dijmin mezin e mezin e êrîş mezin e mezin e em çi bikin yanî lê beramberî wê jî parastin jî heye. Li herêmê me jî li vê dera heta îmkan hebe, heta alîkarîk hebe digihê van ewareyan, digihê van penaberan. Wekî din jî niha em haziriya kampakê dikin ji bo van ewareyan ku ji bo dibistanê me hinekî yanî rewşa perwerdeyê îdin têk çûye. Yanî bêtirî 86,000 zarok ji medresa qut bûne. Ev jî fam yanî pir zehmet e 86,000 zarok ji dibistana qut bibin ne hindik e. Fe ji bo vê jî mecbûriyek me heye em kampekê çêkin li derdor nêzî Hesekê yê ku ev kamp jî ne wek pîvanên kampên din in ê dinyayê. Yanî hema hema wê gundekî vekirî be, kî bixwaz têkevê wê destê alîkariyê ji dirêj be, wê derfetên kar jî hebe, wê derfetên xwendinê ji tê hebe. Nêzî bajêr e, nêzî bajarê Hesekê ye. Yanî wê jiyan ji wan re bi hemû cûreyên xwe vekirî be. Belê birêz Xalid ez bawer im pirs bi başî ne tênegihişt. Pirsa me rêxistinê ecnebî ko li vê derê bûn, ko niha çûne Başûrê Kurdistanê, çûne hinek ji wana vegeriyan Ewropa jî. Ger derfet çêbû vegeriyan Rojava, Rêveberiya Xweser wê wan biparêze, derfetê karkirina wan li hundirê bajarên me heye gelo? Ha, mebesta te rêxistinên mirovahî. Belê, rêxistinên mirovî. Ha, rêxistinên mirovahî banga me he ji bo wan heye, ji bo wan jî em ê wan biparêzin û her roj em ji wan dibêjin û niha têkilî hene. Dibêjin em ê vegerin, yanî nameya ji me dişînin, demek nêzîk dibe em ê vegerin. Divê em e rewş fehm kir hinekî kêm zêde. Ew jî hinekî ji rewşa eskerî, rewşa siyasî ditirsin. Lê hinek stafê wan li vir hene, kêm zêde karekî dikin lê pir zeîf e. Dibêjin em ê vegerin û em ê kar bikin. Lê em karin wê jî bibêjin yanî ji bo UN'ê, wekalatên girêdayî UN, saziyên girêdayî UN'ê mixabin eşkere gotin dest û nigê me girêdayî ye, em nikarin tu alîkariyê pêşkêş bikin ji ber ku em girêdayî ne hinek siyasatan. Siyasat li ser me ferz dibin, eware çawa bibin bera bibin em nikarin destê mirovahiyê, destê alîkariyê dirêj bikin. Ev cihê mixabiniyê bi rastî sîwaneke navnetewî, sîwaneke mirovahiyê bi hezara xelk penaber bûne, xelka êşiyane ji gund û warê xwe derketine û awa dirêj dirêj wan mere û dibêjin em nikarin, hinek şert û mercê me hene. Ev pir zehmet e ji bo me. Belê. Di her qeyranekê de û di her qonaxekê de milet dipirse kanîn ev rêxistin. Mînak di êrîşa Tirkan de li ser Rojava Tu alîkariya wan nexuya bû. Pirsek, kanîn ev rêxistin rola wan jî bawerim tune bû. Rêxistinên xizmetguzariyê mebesta te? Belê, yên biyan. Rast e, rast e. Me got yanî ême yê herêmî imkanê wan zeîf in. Hin pir pir kêm pêşkêş dikirin li gorî imkanê xwe. Yê mirovahî jî ê navnetewî ew jî bi rastî yanî destpêkê di gelek me hinek xwest em rê ji wan re vekin, me sînga xwe ji wan re vekir, me vê dera herêma xwe li gorî hinek qanûn û derfetên ku heyî me ji wan re kerem kin. Lê ew jî hinek armancên wan hene, hinek siyasatên wan hene. Em jî wan fêm dikin, ew jî wan ew jî meselê fêm dikin. Yanî em armancên wan dikin û ew jî hinekî me fam dikin. Ji bo vê jî yanî bi rastî tiştê zaf xwestin nekirin zêde. Û bi taybet divê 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 bûyerê de yan divê aloziyê de dibe divê em pêlan ewareya de mixabin yanî hemû jî xwe paş vekişandin û derketin û dibêjin em werin Xwedê giravî em ê alîkar bin em jî li hêviya wan in rêya rê ji wan re vekiriyê ka em bibînin çiqas karin werin çiqas karin alîkar bin. Baş. Li gor tê zanîn ku hemû alîkarî diçe heremên bajarên Reqa û Dêrazorê. Kanî para bajar û bajarokê devera me ji wan rêxistinan hema em tenê bêjin destûrê bidin wan gelo bersiva we çi ye? Ên rastiyek vê hebû me ti carî me negot em vî karê hanê em dikin yanî ti ferqî ji bo me tune ye Reqa Dêrizor kî dibi bera bibe ti ferqî û cudahî ji bo me tune ye bera bibe. Penaber li ku bera bibin, li kîjan cografiyê bera bibin, destê alîkariyê em karibin em ê dirêj bikin yanî. Ji bo vê jî belkî hinek car caran vî rengê hanê dihat gotin, li hinek propaganda jî dihat gotin. Lê alîkarî li vê dera xelkê me herêma Cezîrê bêtirî xwe ne muhtacê alîkariyê bû rastî, ne muhtac bû yanî karê wan. Zeviyê wan, erdê wan, îşê wan baş bû. Lê li wê herêma hanê bêtir şer tê derbas bû. Yanî em dizanin ew herêma Dêrê, Reqayê çend artêş çend tê derbas bûn. Artêşa nav dikeva navê navê Artêşa Azad û piştî wê hinek çete hatin û piştî wê bû dewleta DAIŞ û ew êşiyan xerabî pir tê çêbû. Ji bo vê jî Yanî belkî ji ber ku xerabî gelek li wir çêbû, talanî li wir çêbû, wêranî li wir çêbû. Yanî saziyê mirovahî berê xwe dan wir ê me ji bo me jî ti pirsgirêk tune ye li ku kar bikin bera bibin. Yanî xelkê devera Reqa jî û a Dêrê jî û a Tebga jî xelkê me ne. Yanî ew jî ji bo vî welatî kar kirine, şehîd ketine. Baş e. Yanî eynê eynê kes in yanî em hemû jî em di wê nasnameyê de jiyan dikin. Nasnameyeke ku em pêşerojeke demokratîk, aştî, wekevî em bi hev re em damezrînin. Belê. Her kes vê mijarê nas dike û gazinan jî jê dikin. Hûn çima destûrê didin ev qas ev rêxistin mûçeyan, meaşên herî bilind bidin karmendên xwe, bidin muwezifên xwe û li gor wan mûçeyan jî tiştekî diyar û li berçav jî tune ye. Hemwelatiyek vê pirsê dike, bersiva we çi ye? Yanî te dî ew rastiyek e, em ji hinekî me Em ji bo wê em piçekî em li ser disekinin, em wan fêm dikin. Yanî me got ev jî xelkê me ne. Yanî ew ew ratibê navê çî mûçeyê çî yek dibêjin ew yanî li gorî hinek pîvanê wan hene, pîvanên navnetewî ne. Karmendê xwe hinekî vî rengê hanê. Ê li vê dira rêveberiya xweser jî hinek pîvanê wê hene bi rastî. Lê tedî her kes nikare têke wan jî kar pîvanê wan taybet in cuda ne. Yanî me got di proja me de demê pêş de Ji bo em karibin vê jî em ê çareser bikin. Lê ev alozî, ev hin nih me xwe ava dikir, nih me xwe topî ser hev dikir û her roj di roj şer û xircir. Yanî em vê fam dikin. Dê tedî ew jî pîvanê wan taybet in. Em naxwazî wan jî asteng bikin, em naxwazin wan jî li gorî xwe yar bikin. Lê hinek qanûnî me hene, wexta yek dixwazî karmendekî ji xwe re bigire, hinek pîvanî wî hene, çi didê, çi nadê, ew rastiyek. Yanî car de ew kesana ê welat, yanî hemwelatiyê me ne, xelkê me ne, zarokê me ne. Ti pirsgirêk ji bo me tune yê. Li vê dera jî tê xerckirin. Lê tedî rast e ferqî û cudahî di navbera ratibê wan û ê rêveberiya xweser de û ê dewletê jî yanî ew jî ferqîk mezin heye yanî. Gelo nabi rêgir? Nabi rêgir li pêşiya zana û akademisyanan ku tevlî saziyên rêveberiya xweser bibin. Yanî tevlî wan dibin ema tevlî saziyê rêveberiya xweser nabin. Na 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 tiştî vî rengî han tune yanî. Yanî vê pîvanê wan hene nikar her kes akademîsyen jî her kes nare nar û xwe nêzîkî wan jî nake. Yanî rewşek cuda ye bi rastî hesas e nazik e wê fam dikin. Akademîsyen gelek hene. Va ez jî yek di nav wan de me yanî ez kesekî parêzer im û ji roja ev rêveberî û berî rêveberiyê em di nav de ne yanî me xwe yek deqe jî qut nekiriye û bi seda jî wek me parêzer jî hene û bi seda jî textor jî hene û bi seda jî bi vî rengê hanê akademîsyen nav rêveberiya xweser jî hene. Lê yanî îmkanê wana tune heqas însan li gel xwe top bikin yanî. Yanî çar însan, deh însan çûn yan car di xelkê me ne. Tu pirsgirêk ji bo me nînin. Yanî belkî yanî em em bêjin di vî warê han de wela akademîsyen û xelkê xelkên pispor bi ber wan derin û ji wê dera xwe dibin tişt wilo tune yanî. Xelkê Akademîsyen derdora Rêveberiya Xweser gelek gelek pir in. Belkî ser desta tê jimartin yê ku xwe dispêrin van saziyên mirovahiyê yê navnetewî. Baş e, pirsek herî dawiyê, di rêkeftina leşkerî ya eskerî di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûrî de û bi garantiya Rûsyan ji 80 ji sedî ji wan rêxistinan ofîsên xwe girtin û pişta xwe dan Rojava. Di vê dema hestiyar de gelo hûn çi bersivê didin? Pirsa te min fam nekir. Belê, dubare jî dikim. 80 ji sedî ji wan rêxistinên biyanî te dî piştî rêkeftina leşkerî di navbera Îdara Zatî û hikûmeta Sûriyê de ofîsê xwe li vir girtin û pişta xwe dan Rojava. Di vê dema hestiyar de gelo hûn çi dibêjin, çi bersivê didin? Yanî ji xwe mere pirsê bêtir serrast bike, ne rêkeftinek bû, wek tefahumekê bû belkî li ser hinek esasan, hinekî erkên dewleta Sûriyê ku sînorê xwe biparêze gerek ji zû ve ev kiriba lê mixabin car de nekir yanî mixabin me dît yanî her kesî dît jî. Bi alîkariya Rûsa jî. Werhasil ev muadela siyasî ye, em naxwaz derbasî wê muadelê bin, tê fêmkirin. Lê em ji bo wan rêxistinên mirovahî em dibêjin gerek hûn erkê xwe yê mirovahiyê pêk bînin. Me name jî şand ji wan re û niha jî ew jî nama ji me diçin. Em dibêjin gerek hûn madek hûn saziyê mirovahiyê ne, madek mirovek li cîkî de ji Xwedê giravî qat hûn destê alîkariyê pêr dirêj dikin. Ji bo vê jî em car dibêjin banga me dubare ye ji bo saziyê mirovahî kî di bera bibe karibe were vê dera derbas be herêma me vekiriye alîkariyê jî em ê jê pêşkêş bikin û em ê her îmkanê hene em ê jê pêşkêş bikin ew jî çi karibe îmkana pêşkêş bike em em ê bibin alîkar pê re yanî yek şûşak av jî pêşkêş bike ji bo awarakî ji bo penaberekî bi rastî jî ciyê dilxweşiyê û ciyê spasiyê. Birêz Xalid Îbrahîm mafnas û rêveberê Ofîsa Karûbarên Rêxistinan li Herêma Cizîrê gelek spas bo vê derfetê. Xebat xweş. Belê temaşevanê me, guhdarê me li vir jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji vê bernameyê jî bimînin di saya Xwedê de.